Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi boneya koçbarkirina xebatkar û tekoşerê Kurd Doktor Roj Şawîs, endamê Polîtbûrowa Partiya Demokrata Kurdistanê, brûskeke behîdariyê arasteyî Serok Barzanî û serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê kir, sersaxî û hêviya sebr û aramiyê ji wan re xwest. Di brûska enekesê de wiha hatiye, Serokê Berêz Mesûd Barzanî hêja, birayên hêja, serkirdeyên Partiya Demokrata Kurdistana bira, malbata Doktor Roj Nûrî Şawîs, Bi navê Encûmena Niştimaniya Kurd lê Sûriyê germtirîn behîdarî şîna hemî heval û kadirên PDK'ê bi koçbarkirina Doktor Roj vê bejna niştimanî û xebatkar a bilind a rasteyî we dikin ku wekî me nas dikir li ser dirêjehiya temenê xwe xebatkarekî tund û xwedan bahwerî û lehengî bû li ser rêbaza Barzaniyê Nemir wekî pêşmergeyekî wêrek di qadên xebata siyasî û diplomatîk de kar dikir. Bi koçbarkirina wî gelê Kurdistanê û tevgera siyasî yek ji stûnên xebata xwe ya netewî ji dest da. Herwiha enekesê di brûska şîna serkirde Doktor Roj de got ku şîna me ew e ku hevalên wî wê kar ji bo bidestxistina armancên bi hev re bi xweragirî di xizmeta Kurdistanê û gelê Kurd de kar kirî ji bo jiyaneke azad, aram, pêşketî berdewam bikin. Ji ber wê yekê Doktor Roj wê di gora xwe de dilrehet be. Hêvî dikin Xwedayê mezin, xebatkar û Doktor Roj bi dilovaniya xwe şad bike û sebr û aramiyê bide me tevan û cihê wî behişta berîn be.